Didomîne. Hikûmeta AKP'ê ji parçeyekî vî sîstemê ye. Ev hikûmet dixwaze Kurdan ji cîh warên xwe bike û tune bike. Wek ku desthilatdar jî baş dizane ciwan her tim tirs û xovê desthilatdar bûne. Bi vî zayînê ji herî zêde êrişê ciwana dike. Em jî wek ciwanê desthilatdar re ji nuqteyekî dîrokî bibin bersiv û tirs û xovê wan bînin bîra wan. Em di vî pêvejoyê de bêdeng nemînin. Em wênê xwe eşkere bikin. Wek Meclîsa Ciwanên HDP'ê em ji çapemeniyê re radikin ku em yekemîna kongra xwe bi navê Wejînekî Ciwan 24 ê Berfenbarê li Amedê pêk bînin. Bi kongra xwe em dixwazin pêşiya civakê vekin û feraseta xwe azadî nû bikin. Bila hemû gelê me û hevalê me zanibin kongra me soza ronakbariya bide gelên Kurdistanê û Tirkiyê. Em pû bawerî ne. Bajar bi bajar, navçe bi navçe, tax bi tax xebatên xwe yê kongrê bidomînin. Em bang li hemû hevalên xwe yê ciwan, demokratîk û şoreşgerî û gelê xwe dikin ku kêleka me bin. Li dijî êrîşa faşîzma AKP'ê li ser ciwanan ku hewl dide xebatin û çalekiya me qirîmal nîşan dide û me civakê dûr dixe, em em xwedî li meclîsa xwe dertên û bi xwedî li meclîsa xwe dertên û di nava civaka xwe de bi civaka xwe re di siyaseta demokratîk re israr dikin. Divê em bi hev re vî pergalê bişkînin. Ev rejîm nahêle dengê gelê dengê gelê û dengê Serokê Gelê Kurd Abdullah Ocalan xurt bibe. Werin em werin em vî dengê bilind bikin. Bi bilindbûna vî dengê de deriyê çareseriyê ji pirsgirêkê Kurd û pirsgirêka civak û ciwanan rabin. Serkeftin ya me ye, serkeftin ya me ye. Ana jî hevalê me Eda axaftina xwe bi tirkî dike heval kerem ke. Kapitalist modernite bin yıllardır sürdürdüğü inkar, baskı, asimilasyon politikalarını Orta Doğu'da ve dünyada daha da arttırmış, kanlı savaşını tüm dünyanın gözü önünde sürdürmeye devam etmektedir. Bu sistemin bir parçası olan faşist AKP rejimi, Türkiye ve Kürdistan halklarını kıskaca alarak kendisini yaşatmak istemektedir. Son 22 yılda kırıma uğramayan, yoksulluğa düşmeyen, geleceğe çalınmayan hiçbir toplumsal kesim kalmamıştır. Doğa talan edilmiş, toplumun sosyal, kültürel, ekonomik hakları yok edilmiş, birlikte yaşamaya dair bir umut bırakılmamıştır. Geldiğimiz süreçte başta gençlik olmak üzere toplumun tüm bireyleri ruhsal bir bunalımın içine sürüklenmiştir. Saydığımız bütün olumsuzlukları İmralı soykırım işkence hapishanesine sürdürülen tecrit politikasının bir yansıması olarak görüyoruz. Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'ın Prometheusvari tutsaklığı ateşin gücünden korkanların eseridir. Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan için bir özgürlük hamlesinin başladığı bu süreçte bizler de gençlik mücadelemizi bir adım daha ileriye taşıyacağımız, mücadelemizi kazanımlarla taçlandıracağımız günleri kongremiz ile karşılayacağımızı buradan duyurmak istiyoruz. HDP Gençlik Meclisi olarak 24 Aralık'ta Amed'de Vejinek Civan şiarıyla birinci kongremizi gerçekleştireceğimizi kamuoyuna duyuruyoruz. Yaratılan karanlık tabloyu, tecriti, çözümsüzlüğü, baskıları aşmakta kongremizin bir atılım olacağına inanıyoruz. Kongremiz, Kürdistan ve Türkiye halklarının hapsedilmek istendiği bu karanlık tabloya ışık tutacak, gençlik bir kez daha üzerine düşen tarihi rol ve misyonu yerine getirecektir. Kongre çalışmalarımızı bu inançla il il, ilçe ilçe, mahalle mahalle sürdüreceğiz. Bütün genç arkadaşlarımızı, demokratik devrimci yapıları ve tüm halkımızı bizimle birlikte yan yana durmaya çağırıyoruz. Kongremizde üçüncü yol fikriyatıyla siyasi perspektifimizi belirleyecek, Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan üzerinden derinleşen tecridi kırmak için mücadele yöntemleri geliştireceğiz. Orta Doğu'da egemenlerin savaşlarına kurban edilen mazlum halkların, gençlerin, kadınların sözü olacağız. Vakit umudu yeşertmenin vaktidir. Gelin ülkeyi kandıraman hale getiren, gençleri nefessiz bırakan bu sistemin çarklarını beraber kıralım. Barışın ve özgürlüğün sesini İmralı Adası'nda esir alan faşist rejimi yerle bir edelim. Geleceğimizi çalanlara karşı buradayız diyelim. Gençliğe nefes, halka umut, kadınlara özgürlük olalım. Tüm genç arkadaşlarımızı Ahmet'te 24 Aralık Pazar günü saat 10'da Geterler Düğün Salonu'nda gerçekleştireceğimiz kongremize katılmaya, sözünü kurmasına ve mücadelede aktif rol almaya çağırıyoruz. Bizler ancak birlikte kazanabiliriz. Özel savaş politikalarına yoz ve bize ait olmayan bir yaşama mecbur değiliz. Ve Jinek Civan diyerek tüm genç arkadaşları ve halkımızı kongremize katılmaya davet ediyoruz. Spas dikim. Ciwanên HDP li 24 Berfambarê de bi şiyarê wejînek ciwan dicivin û siyaseta xwe demokratîk ya ciwanî bi hamleyekê dixwazin pêş bibin. Em jî li kar û xebatan de serkeftinê dixwazin. Lê ciwan çi qesî li siyaseta demokratîk de israr bikin û bixwazin siyasetek demokratîk bi ciwanî bimeşînîn jî her wiha zext û zordariye desthilatdaran jî li ser ciwanan zêdetir dibe. Ji ber ku ciwan herî mekanîzmaya dînamîk e ji bona siyasetê. Ji ber wê yekê ku herî zilm û zordariyê mezin jî li ser ciwanan tê meşandin. Em vîne şermezar dikin em ê ti carî qebûl nekin. Îro jî li vê serê sibehê jî li gelek cîhan de li gelek bajarên Tirk û Kurdistanê de hemberê ciwanan em operasyonê qirkirina siyasî re em şiyar bûn. Em vê yekê şermezar dikin. Gelek hevalên me yê endamê meclisa ciwanan û her wiha rêveberên partiyên me hatine binçavkirin. Em ê hîn agahî nediyar in lê em ê şopdarê vê operasyonê operasyonê bibin. Em ê her wiha her gavê em ê bişopînin û em dibêjin em ê bi vê pêngava xwe yê vejîneke ciwan em ê hemû qirkirina siyasî jî em ê bi şiklekî bişkînin û em nahêlin ku ciwanên ku dixwazin siyasetê mezin bikin, siyasetek demokratîk bilind bikin û her wiha ji bo çareseriyeke gelan ber xwe didin hemberê desthilatdaran em ê tu carê em ne tenê nin, em ê tenê jî nehêlin û em dibêjin me ciwanî dest pê kirî, em ê bi ciwanî jî ser bikevin. Ez spas dikim.